Nerazûbûnên li hember operasyona leşkerî ya ku Tirkiye li bakurî Sûriyê daye dest pê kirin her ku diçe mezintir dibin. Kurdên ku li Niwyorkê dijîn bi armanca şermezarkirina êrişên devleta Tirkiye li parka Union Square ya li Manhattanê çalakiyeke mezin li darxist. Gelek nivîskar, akademisyen û ji fraksiyonên cihê jî tev li wê çalakiyê bûn ku têda duruşum hatin gotin û pankart hatin hildan. Rojnameger Depi Bukçin ku tev li çalakiyê bû ji dengê Amerîkayê re wiha got. Trump Kurdên ku dostên Amerîkayê ne û li hember Daişê şer kirin li Sûriyê tenehişt. Kurd ji bo azadî mafên jinan û ekolojî tê dikoşin. Kurdan di vê şerê de ku li Sûriyê 8 salên didome serkêşiya aştiyê kir. Rojava ciwatekî wisa ku tê de mafên jinan, zarokan û ciwanan tê parastin û aştî bi temamî tê de bicih bûye. Rojava cihekî wisa ku êzîdî xiristiyan û hemû komên cihî yên bawerî û netewên cihî bi hev re dijin. Rozalin Peçeskî jî di çalakiyê de gotarek pêşkeş kir balk şanser wêyekê ku Erdoğan û rejîma wî ji Kurdan nefret dike û wiha domand. Êşa seriya hermazan jin dikêşin û şer ji kesekê re fayda nabe. Vî şerê em qebûl nakîn û şer naxwazîn û em ji şer re dibêjin ne. Şerona çava ku yek ji endamên koma çalakkara cûhiyên dij faşîst e û di çalakiyê de xeber da wiha got. Em wek cihûyên vê civakê ku ji jenosayda naziyan rizgar bûn, em divê rûbirû nejalperestiyê rawestin. Em her dem zehmetiyên Kurdan dibînin. Dijmin her bi navên ciyawaz tên holê, lê em rastî heman zehmetiyan tên. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.